Îşev li Alexandria, Virginia keş û hewa sar e, lê ev çirayên Krîstmisê dilên kesên seredana wê dikin germ dikin. Ev xaniye bi 380,000 çira û glopan hatiye xemlandin û li devera Washington wek yek ji dîmenên herî ciwan yê Krîstmisê tê dîtin. Dîzayna bi kompîterê û çirayên digel muzîkê ji aliyê avasaz Bill Vaughn ve hatiye çêkirin ku xwendina hunerî xilas kiriye. Bihavê belavbûna wê dikare li ser qumaşî bît. Ronahî geş û zelal dixweyê. Ew ji hunera min in. Van berê 20 salan dest bi xemlandina çirayan kir. Wî bi destên xwe ajal û tiştên din bi stîl çêdikirin. Kesên seredanê dikin dikarin bi germ û gur di nav otomobîlên xwe guhdarî muzîkê û temaşa çirayên Krîstmisê bikin. Ji demê ez zarok bûm û me mala xwe anî beramber vê malê, em her sal tên temaşe dikin. Vêca bûye kevneşopiyeka mezin. Van dilsîz bûye ku gel bi çirayên wî yên Krîstmisê dilxweş dibe. Min dayikek tenê heye, ew bi rastî dixebite ji bo meremên kurê xwe yê sava bi cih bîne. Wê rojeka gelek vala hebû ev ca biryar da bihête vê derê. Wê got rondikên keyfxweşiyê ji çavên wê barîn dema hatî serê girî û ew pîşandana wiha jê hatî dîtî. Wê got wê supasî ji bo Xwedê kir li ser her tiştê wê heyî. Vir dibêjinê Santa House anku mala Baba Noel. Tê çaverêkirin nêzîk 6000 zarok di du rojan de berê roja Krîstmisê bihên seredanê bikin, heta bêjin Santa ew çi diyarî dixwazin û her wiha di şemendefreka dîrokî ya sala 1940an de siwar bin. Ez çend zêdetir bikim ez hind bêtir kêfxweşî û kenê ser rûyê zaroka dibînim dema ew Santa dibînin. Ez dixwazim bêtir vî karî bikim. George Barbary û malbata wî ev e 30 sal e ber derê xwe bi stayla dîrokî dixemlînin. Ji ber ku Christmas dema civandina malbatan e, ez gelekî xemgîn dibim ji ber ku hinek ji wana tevlî leşkeriyê bûne û li derve ne bo welatê me şer dikin. Barbary hisêbeka taybet bi wan zarokan dike yên ku dayê bavên wan di artêşa Amerîkî de li dervey welat in. Ji dayikbûna Îsa û Bethlehem û Orşelîm ew in cihên ku ez lê jê dayik bûme. Ez xweşhal dibim ku ez karekî baş beramberî civak û cîranê xwe yên derûberê xwe dikim. Barbary Felestîniyekê Mesîhî ye û li jiyana xwe hemiyê li Amerîka dije. Wateya Krîstmisê ji bo wî ji pêşkeşkirina diyariyan kûrtir e.